گره ام جهر تشتی زیاده زمان خود زار خود خواهی در کبن لورا او هبونا میا مال خدا در و اینگی فرسند آمه هب هم زار خود کردی خبردن برا زمان دایی که پاشتا نکبه معلومه یعنی به سالانه بلکه 100 ساله زمان قدر خکریه دیسا ام بیجن زمانه که هرگه نه به زمانه که فرمی قلای او که خود نامینه یعنی دم خود ناگره جبو یا گره زمان ما به زمانه که فرمی البجارتنا پیشیا ما داجی جخوا گره به گشتی الان پروپاگاندای خوی کردستانه به کردی بکن به کردی بمشینن به هر واریدا لسر زماجی بسکنن 25 milyon Kurd li Kurdistana Bakur û li metropolên Tirkiyê jiyan dikin. Ji bo 25 milyon Kurda bi rastî jî dersê hilbijartin ku bê hilbijartinê herin serî lê bixin ji bo Kurda rûreşîkiye. Ez viya pêşî bibêjim lê mav çî dibe bile bibe hindik veya tezaf. Gelek mirov bi vî mafê xweyî derkeve û ji bo viya ew bike. Lê mafên Kurda ne perwerdeyên ji perwerdeyên avên hilbijartin. Em dinêrin du mamosta yek jî zazekî ew dikin. Tevayî sê mamosta. Yani hikûmetên Tirkiye bi awekî bi Kurda kenê xwe wana dike. Wan dêxe şûnê haşa huzur ê Kurda nafê ser Kurda bi awekî ew wan nêre. Em viya qebûl nakin. Gelek zimanên Kurdî hem bibe zimanên fermî û hem jî bibe zimanê perwerdeyî. O nasnameyên Kurdî jî di megazagonên Tirkiyeyê bê qebûl kirin. Yani gaveka baş e. Gaveka baş e li bê merî binêre davî tê nayê. Berê jî sa qebûl kirin. Paşê tizanî der ku dubara wê da vir dikirin û şûn da avîtin. Yani tişekî baş e. Ama yani çi bêjin yani derfet heve ku merî sazûmanê bo veya çêke û bira zarokê me, xortê me, ciwanê me hêdî bi gav û bi gav ek bikin. Ser vê meseleyê da çûçin û hûn bên. Yani perwerdahî tiştekî giringî ye. Zimanê Kurdî hebûna Kurdî ye. Boya yani eger hûn xwî hebûna xwe derdikevin gerek xwî zimanê xwe der.